Hêzên hikûmeta Sûriyê li Kobanê me ji we re grafîka wê amade kiriye ji bo ku hûn bizanibin hêzên hikûmetê li ku dera Kobanê hene. Zanyariyên taybet ku gihîştine tora medyayî ya Rûdawê diyar dikin ku hêzên hikûmetê, hêzên hikûmeta Sûriyê li piraniya gund û navçeyên Kobanê hene, bi taybetî li Rojavayê li Kobanê li ser sînor. Her wiha di nava bajarê Kobanê bi xwe de jî hene. Li du xalan bi cî bûne, li Girê Kaniya Kurdan, li Rojhilatê Kobanê ji xwe di nava Kobanê ye, yanî taxeke Kobanê ye û li bingeha Emin Siyasî ya berê ku ew jî Emin Siyasî ya berê jî di nava bajarê Kobanê de ye. Li wê derê hêzên zêde yên hikûmeta Sûrî hene. Li herêma Kobanê, berovacî herêma Cizîrê yanî parêzgeha Hesekê, hêzên hikûmetê bi çekên giran li Kobanê bi cih bûne. Tank, rokêt, topxaneyên giran û gelek hêzên din yên mezin hikûmeta Sûriyê bi taybetî di van rojên dawî de bir li Kobanê bi cî kir. Ji xwe Mezlûm Ebdî jî fermandarê giştî yê HSDê got ku hêzeke zêde ya hikûmeta Sûriyê li Kobanê bi cî bûye. Rûs ev plan bi rê ve bir û bi cî kir. Li gorî heman zanyariyên ku gihîştine Rûdawê li gundewarê rojavayê wî bajarî hêzên hikûmeta Sûrî li piraniya cihên ku li nêzîkî sînor in bi cî bûne. Kobanê min gelek caran ji we re gotî hûn dibînin li vê derê jî diyar e li ser sînor e yanî 0 kîlometre ye di navbera sînorê Tirkiye û Kobanê de. Mesela li ku derê bi cî bûne? Li Îzaa bi cî bûne. Îzaa li ku derê ye? Dema ku tu ji Kobanê ber bi roj ava ve diçî yanî diçî alê Çemê Furat, alê Cerablusê, Minbicê, Babê, Heleb Li ser rê li aliyê rastê girekî bilind heye jê re dibêjin Îzaa. Hêzên hikûmeta Sûriyê li Îzaa bi cî bûne. Ew jî li ser sînorê Tirkiye. Her wiha hêzên Rûsî jî li wê derê hene. Li Til Şeîrê bi cî bûne ew jî li ser sînor e di navbera Kobanê û Îzaa wan deran da ye. Li girê Çariqlê bi cî bûne, nêzî gundekî li ser sînor e. Li piraniya gundên din jî ên sînorî hêzên hikûmeta Sûrî Hene hêzên xwe di vê van demên dawê de bêhtir kirine li wê derê. Çiqas dibe ku hûn meraq bikin, çiqas serbazên Sûriyê li Kobanê hene, gor yanî agahiyên ku bi dest me ketine, nêzîkî 400 serbazên hikûmeta Sûriyê li Kobanê hatine bicîkirin. Nêzîkî 400î. Her wiha li rojhilatê Kobanê jî li Qeremox hene, li Cêşan hene, li Cirin hene, li Bîr Erebê hene, cihên ku lê hatine bi cî li rojhilatê Kobanê. Li nêzîkî navçeya Girê Spî hene, Girê Spî dibêjim, li vir rawestim ji ber ku Girê Spî di bin kontrola Tirkiyê de ye, yanî li vê derê hêzên hikûmetê bi cî bûne, li ser sînorê Girê Spî û Kobanê di wê navberê de hatine bicîkirin. Ev rengê ku hûn rengê tarî dibînin li vê derê Tirkiye û hêzên çekdar tê de ne. Yanî di Serê Kanî û Girê Spî ne. Ev du navçeyên ku ketine bin kontrola hikûmeta Tirkiye û çekdaran. Li başûrê Kobanê jî ji aliyê Eyn Îsa û Minbicê ve jî dî li wê derê jî hêzên hikûmeta Sûriyê hatine bicî kirin. Min hez kir hûn bizanibin hêzên Sûrî, hêzên artêşa Sûrî li ku dera Kobanê hene li vê derê. Hûn ji xwe ala Sûrî jî dibînin cihên ku hêzên artêşê lê hatine bicî kirin.